Duh danê êvarê dengê teqînekê ji gundê Umulkêf yê bajarê Til Temerê hat bihîstin. Pê re dengê qêrînan ji odeya vê malbatê bilind dibe. Gundî û cîran berê xwe didin vir, çi dibînin? Bobelatek hatiye serê wan. Dayik û bav qêr dikin, dibêjin sê zarokên me bûne armanca bermahiyên şer yên dagirkeriya Tirkiyê. صابونا ثلاث شباب ثلاث اولاد. Sê zarokên me bû armanca bermahiyên şer. Yek ji wana jiyana xwe ji dest da. Yên din rewşa wan gelekî giran e. Niha li nexweşxana Hesekê tên dermankirin. Em dizanin ev bermahî yên Tirkiyê û çeteyên wê ne. يعني هذول اللي تأذوا كلهم ولاد عمامي. Bobelatek hatiye serê me. Ez bang li gelên xwe yên vê derê dikim ku ji bermahiyan şiyar bin. Ev bûyer ne cara yekem e ku li gundê me pêk tê. Divê her malbatek li zarokên xwe baldar bin. Ji sala 2019 ve dagirkeriya Tirkiye û çeteyên wê bi balafir û topên xwe Til Temer û gundên wê yên girêdayî kantona Cizîrê li bakur rojhilatê Sûriyê dane ber xwe. Bi dehan malbat ji ber van êrîşan koçber bûne û xaniyên wan tev wêran bûne. Li tenişta wê gelek topên wan nehatine teqandin û vê gavê dibin beleya serê malbatên ku li van gundan dimînin. هذا صار هون بالغربة جايبين الغام وفايتين هنا اهلهم ما يدرون طبعا. Bermahî li çolê dîtibûn û bi xwe anîne mal, nîvro bû. Ez ne li malê bûm. Li vê derê bermahî teqiya. Yekser lawikê me Hesen jiyana xwe ji dest da. Wesîm destek û çavekî wî çûn û Elî rewşa wî gelekî giran e. Ev malwêranî hemû bermahiyên dagirkeriya Tirkiyê ne. Em bang li sazî û civaka navneteweyî dikin. Herêma me ji bermahiyê şer paqij bikin. Êdî şer bes e. Em westiyane. Barê wan giran e. Ji bilî rewşa wefatê li nexweşxaneyê dimînin û çavê wan li mizgîniya doktoran e. Piştî wefata Hesen, Wesîm û Elî li nexweşxaneya El Hikmê ya bajarê Hesekê dimînin û têne dermankirin.